Belê. Dem û çaxê we bixêr. Ez we hemiya silav û hurmet dikim. Ez Xidir, Xidirê Rizoy Gogê, Gogê Ûsiv Ûsivê Xwedo. Ez nevî Çirqî Ûsivê Xwedo me. Ça ez evê stranê Ayhanê bira, Ayhan Erkmen, heval û dostê me ye. Li welat dimîne, Kurdistan, Kurdistana Bakur, li bajarê Qersê ye, eger ku ez şaş nebim. Ev belgefîlma diafirîne li ser navdarê gelê me li zemanê bihurî kîjan ku gelet şixul emelê layîqî bîranîna heta hetê kirine ji ça divê endabûnê xilas dike, dike malê nemirî ji bo paşeroja me, ji bo peyhatî wan. Ez jî ji gel ku ji wê binemalê me, ji binemala Ûsê Xwedo me. Ûsê Xwedo mirovekî gelekî nav û deng bûye li parwelatê Surmeliyê maye, qeza Surmeliyê, gundê Alçaliyê de. Di wî zemanî de tev gelek giregir û axa û beg û serkar û rêberê me Kurda çûye hatiye. Bi xwe jî serdawetiyê mala Gulî Cewher Axayê Elî Begê bûye. Tevî axa û begê di Ermeniya jî heleqetiyê wî hebûne. Tevî generalê di Rûsa çûn hatina wî hebûye. Tevî destgirtî padişê dewleta Ûris di dereca Pişkavkazê de Vorontsov Daşkov de heval û dostê wî bûye. Çûye herêma wî hatiye Tiflîsê. Ji ber ku Vorontsov Daşkov Tiflîsê rûdinişt û her wisa nava Azeriyê yê bineliyê Surmelî û Qersê dîsa tevî axa û begê wana bi gilikî em bêjin pira dostaniyê bûye di orta gela de. Belê şerek derbekî diqewime, şerê ser talanê Hesniya vî şerî dibêjin. Şerê gundê Xanê bûye, li ser gundê Xanê diqewime. Zivtiyê Romê, dewleta Romê diajine ser kerî û berkelê Hesniya dibin, mêra dikujin, talana dibin. Ji di vî şerî de hewara wan de Ûsê Xwedo tê. Ûsê Xwedo jî ji ber ku serkarê sînorê dewleta Ûris û Romê bûye, ew tê hewariya Êla Hesniya tê, bi xwe jî endamekî Êla Hesniya bûye, giregirekî Êla Hesniya bûye. Hewara Êla Hesniya tê şer hemberî Romê şer datîne û di encamê de Ew dikin ser dikevin û kerî û berkelê Hesniye ji giştî paş dikine ja dengbêja jî, stranbêja jî, hozana jî li ser mêranî û mêrxasiya wî ev stran hûnandine û ev stran avîtine xezîna dîroka gelê me û hetanî roja îro me re jî hatiye em jî zanin ji ber ku Ev nayê bîrkirinê. Kal û bavê me me re gotine em jî dibêjin. Ez jî dîsa dibêjim newçirkekî wî me. Min ev strana min digot jî demê xwe de ez dîsa jî niha jî halê hazir jî dibêjim. Ji ber ku hinekî dengê min problema dengê min jî heye û min biborînin eger kêmasî keve û ez ê temaşevanên xwe re ev ê stranê bêjim. Strana şerê ser talanê Hesniya ye.